Belê temaşevanê jem dengê Botan îro çûne bajarê Şirnex, navça Herzex, gundê Hespistê. Çend nêrîn û gotinên dayik û xwişk û birayê xwe em ê bisînîn. Kerem kin em hev re herin li nêva gund temaşevanên hêja û delal. Belê temaşevanên hêja em dîsa li bajarê Şirnex li Botanê girêdayê Herzexa Rengîn pîşbeyê Çiyayê Gabarê em gundê Hespistê ne. Gundê Hespistê jî çend nêrînên gotin û dayikî û xwişk û birayên xwe me bisînîn. Em ni birayê xwe Mamê Hecî ne û çendî pirs em ê jî bikî. Bira navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Navê min Sabrî ye. Sabrî Şan. Birayê Sabrî ev çend sal e tu gundê Hespistê de jiyan dikî? Yanî ev 90 ez 80 kêm yek sal e di gund de me. 79 sal e. 79 sal. Belê Xwedê emrê dî dirêjtir bide te. Xwedê heftê yanî gore kêmlîka wilo yanî. Pîşiya niho 60 sala. Belê. 50 sala jiyana hewe gundê Hespistê. Ser çi bî tu ji me re behsa hingê bikî. Xwedê beriya hingî yanî însan nizinetî hebû. Ne halo çikî bû. Wextekî hingî wextekî xweş bû ne weke hingî ya. Erê feqîrî bû, gelekî feqîrî bû, tiştek nebû, lê rehma bû. Belê. Rehma bû, rehma, rehma niha kêm e. Jiyan heve ser çi bî, heve çi diçanda, çi dixwara? Axlebê me me birinc stand. Birinc bû, me sewalê me hebû, birincê me hebû, gundê me gundekî xweş bû, ava me hebû. Yanî îdara vî cihê me hemû ser hespistê bû. Îdara vî cihê me hemû ser hespistê bû wextekî bû. Yanî di wextekî de me ji vê dê çîta vê nalê di bin binxetê difirotin. Maşallah. Erê wallah simlê xwe xwedê û kîla keya dikin pişta xwe dikin wallahî di bin binxetê difirotin dene bi dexil zarokê xwe re tayîne mal. Ev çîqên dibiya çîq. Sala 1992 yê textên Cizîra Botan hingê holî bînayê tune bî hemî kesê ser textê xwe çîq vedigirtin. Di birine Mûsil. Ha ji vê dê ser çîtkê di birine Mûsil ser ya bû cade nebûn. Belê mama. Yani teke tu xusûsî gelek ji Diyarbekirê do sê çar pênc dene re xevdû çûne çûne Mûsil. Jiyana ser çîqa bi hingî av hebî filan. Av zeh bû û çik zeh bû tek ev tekel jî nebû hingî got derf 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 çê dikirin. Belê mama. Na derfê bîst erê wallah. Niho jiyana heve ser çi ge tu çi. Jiyana me jî bi Xwedê jiyana me ma me jî bi çi jiyana me tu nibînî jiyana me Baş e. Îdare ez. Me berê wanî bîra te me tu qehrandî sankî. Na na ba babo ne kanî tiqeherim no babo na. Tu saxî. Na wala saxî na qeherim ez çima tiqeherim bizanim ku me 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 gelek nexweşî dîtiye û me piştî nexweşî me xwe jî hê dewam e. Me jê ne li wê dê hatin ku çil ava me girtin. Camêra gilê me kir ava me girtin em niha Xwedê niha darkê me hişk bûne bê av in Av ava me ser me girtin û av nedane me. Belê dil din. Wala avin hal boşê çi. Da her mecin avul boşê çi nadê me. De Xwedê nehêle erdê tu her hebî spasiya te dikî tu bînî xêrê xweşî. Her her guhar av niha ne çi wala ev zilamê ne baş ew heq av niha çi nadine me. Belê tu sox bî tu bînî xêrê xweşî de Xwedê Xwedê ji te re oxir bê ser çavê min gelek oxir bê ser çavê min. Dayê navê te bi xêr? Sêvê. Dayika Sîvê tu çawan î, tu baş î? Çavê we sax bê wela ez ez baş im û ne baş im. Îca ya baş tu ji me re bêjî ewilê ya xweş bîje ya nexweş pişt re bîje ne baş e? Ewilî em baş bûn elhemdullah. Zarokê me hebûn, hûr bûn. Ez çûne dara pişta xwe me ji niwalê tanîn. Me ji veqa kaşa pişta xwe dar anîna. Navên wa kaşên hespistê tê bikarî bîjî ji me yên vê de koçber bî çûyîn Ewropa bê bîra wa. Xwedê vê dê Ewropa. Yên ji vê de çûyî navên navên va derên heye dor û gund navên va der hûn çû kî de he piştiyê dara taniya navê wa de tu bîjî. Çû em çûne Çirrika em çûne Berhamara em çûne Dûvê bor em çûne kaniya masiya me ji wext qedere dara nîna. Me me pişta xwe bilincê hespistê kişandiye aniya. Em çûne aşê qoyê me zad dibin me dihêrt me pişta xwe tanî. Me me ev qehîşê teva rizîlî me gelek dîtiya. Û zarok hûr bûn û rizîlî bû lê wela niha tiştekî wilo nema lê em çûn. Emir xilas. Erê Xwedê emir xilas ev ku pêlî dê bi rê ve çîm û em nikarîm û. Tu pê kupol nikare ve biçî. Maşallah kupolê te jî ne kupol e ne çetel e bela giya Xwedê ev destê te de. Ev çi gewlê ev çawa. Kupalê min. Ne çetel e ne kupol e ne. Min got zê me hezexê îro min got hinekî weke tê bêjin bê me ne ne tu kupale te aniya. Min dîsa nebirî. Bajo kupolê holî enteresan û cida û xerîb ez nigot destê dayiko xwe de dibînim. Dayiko sîvê gundê Hespistê. Erê qurbana te me erê wela. Ev çê ji te re çêkir holî? Xwedê ji niwalê ji min re zarok ne anî. A. Yanî pîvî tu jiyan nakî le pîvî bigere. Nikarim divê ev wî bi rê ve herim. Erê. De bila Xwedê silametî bide Xwedê te ji qedema neke dayê. Merdê bavê te Xwedê ji we razî bê. Xwedê me gelek tab dîtiye elhemdulillah zarokê me Sax in hê û baş in elhemdulillah û çûne Ewropa ji xwe re û ha wê mayî li mal û gelek rezîlî jî me dîtiye û elhemdulillah niha xweşî jî. Kî ji dewletan Ewropa de jiyan dikin? Çine kî dewletê? Almanya. Almanya. A. De bila Xwedê silametiyê bide. Xwedê ji te razî bê ser çavê min rehmet dê bavê we. Bixe nasîb çi miletê me yên çûn wek xerîbiyên bajarên metropolê Tirko yên Ewropa bibe nasîb bên memleketên warên bab û kalên xwe. Amîn amîn. Xweşî û bi rehmet û û û. Eve çend sal e te nedîtîn? Xwedê çin û tên. Ez jî sê cara çûme û. Tu çûyî Almanya? A. Vêca wê de xweş e an vê de xweş e? Wallah ev der xweştir e. Ne waya? Erê bi Xwedê. Ji wan re xweştir e, ji me re ev der xweştir e. Bora bike ji wan re jî vê de xweştir e. Xwedê têne vê de nasekinin çin. Qîna tawa li vir nayê êdî. Na bi Xwedê. Lê bi Xwedê em kêlîke va de nedine deh salê wa de. Kêlîke tenê erê bi Xwedê. Belê temaşevanên hêja em dengê botan îro jî gundê Hespistê girêdayê Herzex bajarê Şirnexa Rengîn em bernama xwe didomînin bawer im dilê hewe hemî temaşevanên hêja be. Bira navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê min Hisên. Birayê Hesen tu çawan î, tu baş î? Tu sax bê, Xwedê ji te razî bê. Birayê Hesen tu vî gundê de jiyana te ser çi ye? Tu çi karê dikî? Tu ji me re çendî behsa gund û behsa jiyana xwe bikî em gelek keyfxweş î, kerem ke. Jiyana ma bi zarokîtî em çûne îlkoxlê me îlkoxl xwend û ji hingî pê de Em bûne şivan. Em bûne şivan, şeş heft salan bûne şivan jî. Tu şivanê pazo bî, yê miho bî, yê bizno bî, yê çi jî bî? Tevlî hev bû. Gêra gavano bî. Gêra gavano bî. Hemî nêv hev do bî ne? Erê tevlî hev bû. Û jê pê de jî ma paz firot, em bi ziraetê ve mijûl dibin. Weke normal însanekî gundî jiyana me wilo derbas dibe. Hûn ziraetê çi û çi diçînin? Mesela gundê Hespistê de em pêtir çi tişt bê çandin sipehiyê çêbiyanê? Berê me birinc diçand. Berê me li niwalê me birinc çand, me dev ji birinc berda bara zehf ketiyê. Niha pirayî em genim diçênin, ce diçênin, nîska diçênin, noka diçênin. Ev qesa. Yani bereketa baya heye yani. Baş, elhamdülillah baş e, baş e, baş e. Baş e. Îsal te çi çandibî te û xwe? Min genim çandibû, min ce çandibû, min nîsk çandibû. Belê. Nîsk baran kêm bû, ber negirt. Me kaf rot misrefa me derê xist. Nîsko ji xwe giran bûye ne? Belê belê. Û ce û genim baş bûn elhemdullah têra me jê hat. Bawer ke mo jiyana gunda de mo gelimê xwe, nîskê xwe, nûkê xwe jî biçînim wê jiyan bike. Çar pazê mo jî heve temam e ne waya? Belê belê belê. Jiyana bajara xweştir e. Gelekî jî xweştir e. A duh çûma Hezex lê di bêhna min teng bû zû hatime mal. Erê. Rast e. Tu weydî tu çi karê xwe dikî yanî karê te xwe ser çi ye îşê te yanî tu çi îşê dikî ji xeynî zîreetê yanî ji xeynî çandinê? Başka tu îşî dî nakim wala. Dehleke min walê jî ez ji heftiyê carekê diçim av didim. Dehla niwalê te çi çandiye mesela çi fîkiyê te hene? Mêw in, gûz in, hejîr in, hinar in, xurma bacan in ama tu bê çi heye? Erê karçik in. Xwedê hestiye em kengê biçe dê seyrangê bikî ji xwe. Kengê were tu serbestî. Erê wela. Yani tu mêvana qebûl dikî. Ez mêvana qebûl dikim wez ê keherekî we jî hênim û kengê werin hûn ser çavê min werin. Wela dîtina milet me şerjîkirina kar çêtir dibe em xwe spasiya hewe dikî hûn her hebî birayê min. Min sax bûn Xwedê ji we razî be. Rastî gava dî xwişka sêvê me kupoliyê wê destê wê de dît. Ez hate destê te dijî eynî eceba gundê hespistê ma kupolê we çetirê we hemî eynî ne. Min ji destê te de welê rast gele min dît. Nêm bûye Mûsa bû. Erê. Temaşevanên hêja bawer ke kupolê holî enteresan ez nigo vê de veyên di duê min dîtiye. Tu her hebî spasî destê birayê min. Hûn ser çavê me hatin ji wê dê heta vê dê dengê Botanê. Em gelekî em jî ji we memnûn in. Hûn sax bin hûn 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 çanda me û hal û dine nasîn zaf baş e. Hûn ser çava hatin. Tu xwe berdî be Qesra Elûdîn û be Şartê tu masiya digirî Belê belê ez çime wê dê. Masiya mezin hene wê dê? Belê belê masiya mezin jî hene. Tu xwe digirî an pîşe? A ez digirim. Ez digirim. Tu her hebî û her dem xêr û xweşî de bi birayê min. Xwedê ji we razî be. Bira navê te bi xêr? Navê min Behro e. Gundî dibêjine min Behro. Bavê min feqîr bû. Navê min nekire Behrî. Na hê jî dibê Behro. Ez bê Hemed Behrî jî ne Behrî ya. Navê min Behro ye. Bawer bike em navê te min de giştî. Navê te lazim e Behrî Bey be. Beg pê ve neke. Bapîrê min begatî nekirî em jî nakin. Na bi Xwedê em maleke malbateke feqîr in. Em ê bêxî birayê Behrî. Ah tamam ehle we sehle. Birayê Behrî ka tu çawan î? Tu baş î? Wela elhemdullah şikir ji Xwedê re em ji mala eslê xwe em Omerkî ne. Em ji Hespistê ne. Ez navê bavkê me kultura me em mala mişkê ne. Bapîrê me zilamekî qelew bû xwe tehtekê re derbas bû çû milê wî alî got ma ev çawa çêbû? Got ew goke mişkê ye navê me jî ma ma mala mişkê ev kultura me ma bi me va. Û ya di dua jî navê me Behrî wa. Ev tam Me niho kê Behrî. Navê min Behrî ya. Pîqabeke me heye ez kayê dikirim, ez gênim dikirim, ez cê dikirim. Ev hikmê heft sal e ez hejîr e. Tirh ve bi dehla ve mijûl dibim. Tu bes hêjîra niho difiroşî. Navê hejîrê min jî navê vê bolgê 13 gundê Hezexê yê enas dikim. Her sêzdeha jî dibêjin dibê hejîrê Behro. Navê we bû navê hejîrê Behro. Min ji Entabê aniya. Ji Kilîsê ji Tilhebeş. Ji qapiyê Kilîsê. Wa jî ji Efrînê anîbû. Efrînê jî got Xwedê me Şingalê aniya. Hecîrê min heke bawer nake jî bila wene mala me bawriya we deqene qenc werê û heger halo jî bêjin bila wene sûka Hezexê piyasê werin meyzên got tu bêje kê niha te herê bêje me hecîrê kê qencê bê behro çimku Me got behrî hem he tu jî behro hem em xweş jî tu dexî wayê quzilqurtê. Ez xweş kin jî gundî xweş nakin ez nika ev kotekî navê xwe xweş kim. Birayên miletê hespistê hemî jî em hêvî şevekî bêje ji îro pê ve hûnê bijî birayê behrî. Hûn nabêjî nabê hûn nexweş jî nakê. Tu bînî ez nexweş nabêjî jî yanî ez na hingî însan jî kelecan hingî camê hingî baş me qesta dirê mala wê kî ev hijî kirin û pêşwaziya dayî me birayê me behrî ye ne behrî we. Û em ev gund jî Xwedê Teala vî gundî bistirênê bîrlîka me tev de heye. Heta weke vê kêlîkê baş e. Û Xwedê Teala me tev de bistirênê heta weke vê saetê cimî'ê umeta Muhammed însanê Kurd. Ve hêjîrên te jî hatin çûn hêjîro biçinin temaşevanê hêja hêjîrên birayê Behrî jî ve hatin em ê dîmena da nîşa te bikî bawerim ev hêjîrên hûrî tu wesfedana ditê ji dûr va dixweyê ji xwe heqeten jî gelê mezin in. Hêjîrên bênatî jî te hene bawer bike hêjîra en ya xweş ez dibêjim qey bênatî ye û ne? Na na di gundê me de ji xwe bêhnatî ya ya kultura me ya kevn a ji çiyayê Gebar wana bênatî navê wê meşhûr e. Hema vê kêlîkê Neh gundê me hene heşt in wela. Yê nas hemîşik jî dibên ha navê ve hejîre navê ya kirine hejîrê behrî. Naviyê te ye? A naviyê min e. Ez wê rojê. Belê temaşevanê hêja ve hejîrên behrî hatin. Heqê te jî taze ne maşallah girin jî mezin in. Min ji Entabê ji Kilîsê ji Til Hebeş anîne. Belê temaşevanê hêja birayê behrî Hêjiyên nesbehî dan me. Ev he hilanîne ji firotinê re. Çira te nesbehî da me, te ev he ji firotinê re. Gundiyê me gelek jê almancî ne. Xwedê têne vê derê wilo gewdê we wilo xuya dike ez dima we paket olarak ez kîloya we bi deh milyona dima we. Bawer bike milet dibêjin elman usulî. Miletê Elmanya xwe dayîk heqê xwe dide kur heqê xwe dide. Yanî ne welê însan welê bikire tu deh milyona erzan dide bije 50 milyona. Ne em dil nahêlin ew jî miletê me ne şirîkê me vê axê ne birayê me vê axê ne em heta weke vê saetê em ayrımê nexnê de şirîkê me ne. Tu sox bî ema te yên toze neanî ji me re te yên ne toze dan me me xwar te nika ev anî. Ya zanê çi ya berê de însan me yekî yekî çiyayî qey mêvanê wî hat û ardî nebû. Belê. Vêce gote kurê xwe got kurê min zarokê xwe va mêvane bena ev dehlê bila têr hejîr bixwin kengî qeşartin wa bêne malê ardê me kêm a. Vêce min jî be wilo ewê hedane we min got qene hûn va zêde ne. Ma qeşir te niga ev anî. Erê Xwedê wekîlan we heta neqeşat min neçû neanî. Wela rast e. Ê de birayê hevdû bin em ê bi rastî. Tu sax bî birayê Behrî tu her hebî spasê te ke. Bernavê te bi xêr tu xwe Tajdîn e, ez ez pistî me. Birê Tajdîn rewşa te çawa ne, jiyana te çawa ne? Dest sax bin, bi xêr hatin ewilî. Tu gundê Hespistê de çi karê dikî? Maşallah em va de geroyîn baxçe en yê xweş me yê te dîtin. Hêjîr hene, tirê heye, hinar hene, karçik hene, zeytûn hene, gûz hene, mêw hene, çîlek hene. Te hemî tişt çandine. Rast e, rast e. Xwedê hezare sala 1901 li Hezexê bûm. Belê bira. Me bazem çûna Mêrsînê, çûna Tersûsê. Belê bira. Em deh sala mam li wir e. Sala 2002 em hatin Hespistê. Me boxçe çêkir. Şexsiyeta xwe min kevir dane hevdû min dişkand min dane hevdû min çêkir. Me xanîk çêkir. Nûke em zarok ayîne vir e. Zarok jî mezin bûn elhamdulillah. Hinek çûne Ewropa hinek li va dane. Jiyana xwe derbas dikin em ê çi kirin. Em îxtiyar jî bûne. Ama maşallah baxçê te gelê gelê xweş e. Tu her dem holê xweşiyê de bî. Ne tiştek ême kê me gelek me xweş çêkir. Gelek xelk bêr hema dê bav. Kî bi xwe xêra me jê tê. Ava te heye holê tu av didî welê av. Ê depo li pişta malî ya. Bavê bavê Heznî Hecî Sebrî heye. Belê. Got me depo li cem mala we çên got Xwedê qebûl nakim. Min got cem mala min çêkir. Vêce ava nîn ya min heye. Min got ew Xwedê heye got av jê sanî dayî min. Yani pêtir ya te heye. Ev gundê me gundê Suryaniye bû. Belê bira. Ne gundê me bû. Ji me re dîroka gund tu piçkê bijî kerem. Xwedê heq ez zehf nizanim. Belê ya te zanî. Ê werhasil însan tevî baskî hebû. Bazan hemû çûn. Yanî kengî bin ev der welatê wa ye. Em em bawer ke em nanê wa dixwin. Belê rast e. Wê çûn Ewropa hemû ka baz da û gund ma hemû. Xwezî hemî kesê te bigota. Em jî çin dinya ye. Yê me jî mêr bineka. Navê te bi xêr bira? Navê min Ednan e. Bira Ednan Xwedê quwetê bide. Xwedê ji we razî bê. Hûn jî bi xêr hatin, ser çave hatin. Wey strana Serhed rehmeta Xwedê lê bije tu çi dikî vê biharê ser vê darê tu çûyî çi dikî tu çi diçinî hûlî? Evna ji boy berxa ez jê dikim em ê bidine berxa, bidine kehra. Berxa kehra. Erê ji boy golika em jê dikin. Dixwin ne waya ji xwe. Erê ji boy wana ji wa re baş e ji boy dinya ku germ e ev şînî ji wa re gelekî baş e vi niha. Her dem koyê dilê we jî dimînin. Erê ha. Çimkî her dem nikarin cê bixwin, nikarin kayê bixwin. Ji boy kehra wana gelekî baş e havîn. Tu paza xwe yekî her dem. Na, ev dermalen em xweyî dikin. Erê. Çend berxê te dermale hene an paza te? Di berxê me hene û di heb golikê me hene. Em wa xweyî dikin ji xwe re. Tu jî bila zexm bibe ez pahîzê şer jî ke wan ez bifiroşim. Wala em ê ser jî jê bikin em ê bifiroşin jî. Erê ama. Ama di du hindê din ya. Gelê gelê tu xweyî bikî gundê her jî xweş e. Xwedê gund xweş e ama em nikarin yanî. Xweyîkirinê zehmet e. A xweyîkirin zehmet e gelekî bi tenê jî zor e. Korona bayke wextê şîviye lem holî band kin te hûn. Erê wextê şîviye wê li vê derê na. Hûn bernadî çûlê ne we her dem derê malê. Her dem derê malê xênî de na. Gulge te gulge û vûdewe ye û berxê te ji xwe berxê dermale ye ne we. Erê berxê dermale ye û golik jî yê dermale ye. Em ê bijî gulge û vûdewê. Erê a belê. Xwedê quwetê bide te. Tu xwe çi karê dikî tu çi îşê dikî mesela? Ez çi karê dikim wala ez îşê malê dikim. Eyşê malê em havîna em îşê malê dikin, em diçine em zeviya ve em diçin, diçine petîxa em jê dikin, em tirh jê dikin bine firotinê. Petîx îsal te çend dönüm çandibî verî wê çawa bî yanî bereketa wê? Dor send dönümî me çandibû çênebû. A. Çira çênebî? Ji boy go mesela baran zehf nehat îsal. A tev yanî çênebû. Ama dîsa baş bû yanî li gora salê baş bû. Çend ton jî hatin sed dönüma? Wellahî em nizanin wêna. A. Hûn tam neşmîrî yan hûn. Yanî em nizanin belê. Gendûr îsal petîx milet hin dibijin gendûr, miletê deştê jî dibijin petîx. Her heremgê navê cida vî va dike. Kêloyê çi qas e îsal hûn mesela dibijin? Wala kêloyê do nîv siya ye li Hezexê. Erê. Cizîrê çi qas e? Li Cizîrê em nizanin wellahî. Na. Ê bînin Cizîrê yê Barke pêtir bê firotin an e? Wala li Cizîrê belê ticar têne vê derê dibin. Belê. Ticar têne vir dibin gundî gelek jê dine ticara. Ema ez Hûn bidê ticar rehettir e an e? Xwedê rehettir e malûm e ticar jî ew jî hîla dikin. Ew jî nîvî li nîvî dixin. Meseleyê taze jê digirin yê ku yekî ne bi dilê wa bê nabin. Ew arzan jî distênin. Em ji xwe re dibine hezext firoştin ji me re kalîtir e. Em dina milet hem dina miletê xwe jî û hem em yanî em ne em ji me re çêtir e yanî. Dewlet tu sax bî, tu her hebî, Xwedê bereketê bide xatirê te. Xwedê ji we razî bê hûn ser çavê me hatin û Xwedê oxira we hilênê. Gelek spas dikim. Dayê navê te bi xêr? Navê min Zeynep. Dayika Zeynep tu çawa nî, tu baş î? Baş im, Xwedê ji we razî be Edê, ser çavê me hatîn. Hemdê. Tu her dem ji vî gundê an tu ji gundê dî hatî vê dê? Ne, ne ji vî gundî me. Tu ji çi dê hatî dayê? Dibêjin Dînara. Dînara. A, Dînara nêzîkî Werzikê ye. Belê. A, em ji vî gundî ne û malbava min jî çûne Kerboran, hin çûne Batmanê. Belê dayê. Hinek jê wê Stenbolê ne. Belê. Bilav bîne heyekê çûne bajargê. Hinekî çûne bajarekî. Tu tenê mayê hespistê. Na wala erê malûm e em hatine vê dê ez vê dê zewicî me em hatine vir. Ez hatime vê dê. Çend sal e tu vê gundê de dayê? Xwedêya dê ez nizanim çû nêzîka şêst sal. Maşallah. A 58 sal nizanim kîm kê nizanim ew zarok zanin. Belê dayê. Wey dî berê Dema tu bî bîk, tu vî gundê digerî, te hingê hewe çi kar dikir? Tu ji me re behsa hingê bikî. Dema tu ciwan, dema tu. Heywan xweyî dikirin. Heywan xweyî dikirin me bi desta dexil dirût û me bi dewara dikişand me va bêndira me gêre dikirin dewêr. Gêre dikirin me ka pişta xwe dikişand, me dar pişta xwe dikişandîn, em çûne vê newalê birinc me diçand. Em diçûn me herî çêdikirin me digot hewt, hewt û tîra. Me çêdikirin Û me tanî li mal hişk dikir me bi desta dikuta. Me di cirna de dibû cirn. Me yanî gelek rezîlî bû. Rezîlî bû lê dîsa jî niha xweştir bû. Ev nexweşî nebûn, êş nebûn. Me ewilî nanê ceyî çêdikir û doh re bicê genim wiha bû. Me telaşê pêz dixwar. Me mast û şîrê pêz dixwar. Ev nexweşî henê nebûn. Û dê wî dî heta halo dî niha vêca gê ew paley jî betal bû. Tiştek betal bûne hemû dî bûne mekîna dixila xwe dirûn û dihilên û yanî xweş bûwa lê dinya zehf xweş bûwa lê êdî nexweş ye. Huzûr nîne. Huzûr nîne a. Mala tu niha çûa nîvê vî gundî ti kes ma nîne çûna îş çûna Almanya xwe çûna hin pîr nê mana wextekî ew pîr jî wê mîne bi tenê. A. Maşallah tirî hewe jî gelê sipeh ye doyê holê ev tirî he. Te çandî ev bax dehlê? Wala bavê Ednan çandin. A. Çûa rehmetê wan? A çûa rehmetê a. Ber çend sal e çûyê rehmetê? Xwedê ev sala heşta ye. A sip û saxlem bû çûvên walê hat qirb krîzî lê da ev kak tenê li mal bû kurkê min tirî a li îş bûn li Enqera bûn. Bi lingê xwe kete erebê birina Heznî bir. Birina Hezexê serê te û malê tev de xweş emrê Xwedê kir. Xwedê efû bike doyê. Ev baxçe ev dehlê wî çandiye? A wî çandiye. Wî çandiya mêw hemê zê mêwa ki li wir û hava ew derê hejî. Hav dera hejiya me ya ew teyar bû min got teyara me. Ev yê mala tiyê min in. Tiyê min emrê Xwedê kirine kes nemaya. Kurikî wî haya wê li Almanya ya. Xwedê Xwedê we tev de bistrêne ya dê bê bela bin re. Xwedê Teala vê jê ser cimlî meta Muhammed hemî rakê em tev da. Dayika Selîma tu çawan î, tu baş î? Baş im yadê Xwedê îmanê bide wan, Xwedê ji we razî be, serçavê me hatin. Serçav sax be. Tu ji me re behsa berê bikî. Heve çi dikira, heve çi dixwara, heve çi vedixwara, heve çawa jiyan dikira. Carna dibû xela û carna xweşî bû û xweşî hebû nego nebû lê nexweş bû bend û hol bûn û nexweş bû dinya nexweş bû. Niha dinya xweş e lê dinya xirab bûye. Dinya xirab bûye na xwe dinya baş e hemdê Xwedê lê fena nexweş e. Tu zanî ku nexweş e. Îcar li hemdê Xwedê şekir ji Xwedê. Dema zemanê xeloyê de heve çi dixwar û heve çawa jiyan dikir? Me çi dixwar? Dîse genim bû, nanê genimî bû û şîr bû, mast bû lê tî dîtirê nebû. Tiştik nebû. Bes ew tune hebî. Ewil ku me ji wan re Qursik çêdikirin, me ji wan re zarokan re hêk çêdikirin. Weke niha xwarin nebû. Tiştik nebû, xwarin nebû. Lê niha elhamdulillah hemû tişt heye. Newe. Bela huzûr tune ne. Newe. He? Hemî tişt heye bes huzûr nîne. Huzûra însanan nîne. Erê wallah hemû tişt heye lê ev der nexweş e. Dil nexweş e erê. Nexwe hemû tişt îro heye. Xwedê nebû, Xwedê nebû carna nebûm ho bixwe jî. Carna zarok jî birçî dibûn û carna xweşî bû. Hema wilo bû dinya. Dinya wilo bû. Hemû tişt hemdê Xwedê min dîtiye. Emrê min 90 sal e. Em nika bê me nediya. Me diye lê melûm em îxtiyar im ez ji bîr dikim ez nizanim bêjim. Emrê te biye not. Ewla not û eyn not û hinek jî ne. Ay ay adê qurbane we bê kurê min. Mamo navê te bi xêr tu xwe bidî nasî. Mame Şefîq Seqa. Birê Mame Şefîq tu çawan î tu baş î şila. Baş î baş. Baş elhamdulillah. Tu vî gundê de çi karê dikî tu çi îşê dikî? Xwedê ez betal im. Ey Xwedê ez. Nexwe betalê gund tu yî. Yanî em emeklî ne. Ez belediyê de şixulîm emeklî bûm. Ey Xwedê. Wekî rehet tu yî. Erê Xwedê ya. Te belediyê de çi kar dikir? Xwedê em ser avê bûm av da qezayê. Ava qezayê ji vir çêrê wela. Belê. Erê Xwedê. Te bes av dida mila. Erê me av da qezayê. Ê bakê avê bide kê Xwedan xêr e. Ne weye? Erê Xwedê weye. Dewlet serketin ji te re her dem xêr û xweşiyê de bî. Tu niho sadece binê hêjîrê xwe rûtinê rojê xwe diborî. Xwedî sal hejîr jî çûn erê erê Xwedê ya. Ama gundê hewe gelek xweş e tu ji me re behsa gund bikî tu. Gundê me xweş e feqet toza wê heye qelezonê me nînin. Belê. Ha qelezon çêw bana ê biçikî derebaja ha vîmlî vîmlî em neqebêna Dîcla Ferat de ne vîmlî pîçlik tê vîmlî pîçlik tê erê wela. Ava Dîcle jî nêzîngî vê de vê de jî xweş e. Erê rast e. Lê av tune ne. Av nîne. Xwedê ya. Erê Xwedê. Ma gund jî dem û digerê yanî hêjiyên hewe fî da teamên hewe zehf hene feqet ji av neyînê pelçimê we xêzêm ketine giyanê. Bûne hemûş bûne belê erê wela. Erê Xwedê rast e ya belê Xwedê ya. Erê Xwedê weya. Tu her hebî spasiya te ki tu bimînî xêr û xweşî de mama her. Em gelekî her memnûn bûn ji wa. Hûn hala me dinyayê xwe ya kirin ew jî gelekî memnûn ji wa. Tu her hebî. Dayê navê te bi xêr? Mencê. Dayika Mencê tu çawa nê tu baş î şila? Ez baş im, ez qurbana kurê xwe me ez baş im yadê dayika we hemû me wela. Tu dayika me hemîçka yî, tu her hebî. Xwedê îmanê bidê we dayik ev qa kurd zarokê min in. Tu dayika me hemî kurdan e, tu her hebî dayê. Ez qurbanê we me. Xwedê Estağfirullah. Xwedê we bê bela ke Rebbî. Xwedê bela zalima ji we veke. Xwedê we Xwedê we hedayet ke. Ve çend sal e tu vî gundê hedo. Hewa berê çi diyo? Tu berê nehûlî siqet bî, ne we dayê? Kurêm ez vî gundî de çêbûme. Ez vî gundî de zarok çêbûm, ez pîr bîbûm ê tê de. Hema her vî gundê de. Wallah. Ez ez vê dê Xwedê Teala xulqetê min kiriye û ez birim. Ev dorên he tiştên he te çandine hûlî? Û ev dorên he tirê, hinor hemî te çandine on? Dinan. Tirê, diro ev dor û barên he te çandî yanî dorên fîkî te çandî. Te çandine ev dor? Ev darik. Walla de nem çandina. Kê çandiye dorê? Zaro ev ev teyîb çandine min jî heta ser xwe bûm av dan îdî ez dest ketime ew av didin kurê min. No av heye îşila av. Walla av nîne lê ema ema kotekî ya. Kotekî hema dima. Av nîne carna heye û carna nîne kurê min. Av Xwedê. Debra Xwedê silametiyê bide te dayika me tu her hebî. A dayika we me hemû me. Dayika me ece bêje tu diçî Herzex, tu çî Cizîrê, tu çî Wada, tu nagerê, tu her dem gund de qeyma tu va bajarên dî nagerên carna. Hemû cala çûme Batmanê, çûme Mêrdînê, çûme Diyarbekirê, çûme hemû cala. Tu hemî dewa te kîj bajar hemî dewa te kîj bajar xweş dî dayê. Xwedê me Cizîr carê xweş bû Cizîr jî ne xweş bû edî. Cizîr ele xweş e dayê. Wala ez pêla he çûmê hingî germ bû kurê min hingî germ bû hingî germ bû ez birime tixtor. Zivist zivistanê were Cizîrê me meha temîz û tebaxê tu tu germ e. Erê Quran giz hingî Cizîr germ e kurê min. Erê wellehî Cizîr. Şîyo bibeze dayika xwe bê çilê zivistanê bîne Cizîrê bigerîne baş e. Baş e baş e. Em ê biçî Birca Belek, Mem û Zînê, Mele Ehmedê Cizîrî, Medresa Sûr em ê hemî derew bigerê bila dayê. Erê qurbana we me Xwedê we bo belakê Xwedê bo revê û Xwedê bistirênê. Tu sax bî tu bibînî xêr û xweşî de dayika me tu her hebî xatirê te dayê. Hûn jî bimênin di xêr û xweşiya de Xwedê Teala we bê belakê Xwedê we oxira we hilêne ser serê diya xwe hatin. Tu sax bî bibînî xêr û xweşî. Qurbana kurê xwe. Bira navê te bi xêr. Tayîb. Bira Tayîb tu çawan î tu baş î? Elhemdulillah şikir. Bila tu her hebî. Tu ji vê gundê de ve çend sal e tu jiyan dikî tu? Xwedê ez bûme 61 sal emrê min. Bavê min çi bêjim bavê min çîpçilik dikir ez jî eynî meslekî dikim. Û çi bêjim. Te çi çandî sal te çi? Xwedê îsal keda me zehf nebû. Em îsal me çêtir wer çandibûn. Yanî şebeş û petîx. Bexçê me jî hebû bexçê me elhemdulillah baş e îsal. Wekî dî çi bêjime birayê xwe niwala me îsal avsa me girtin. Dehlên me piçikî ber xwe ketin. Dehlên hewe hemî niwalê ne ne? Erê bi Xwedê ala ba niwalê ne. Vêca hema. Dehlên te de çi û çi hene niwalê me? Xwedê dehla me de çi bêjim gûz hene, hecîr heye, tir heye, karçik hene, mijmij hene, zeytûn hene. Erê Xwedê Xwedê şewtelî hene. Elhamdulillah em anî hemû li bexçê me hene. Di donim erdê me hene wê dê. Ha di donim erdin. Wekî dî elhamdulillah wekî dî ma ma na îsal min ji malê neanî îsal dehlişk bû ber xwe ket. Em ê malê îsal cihên malê xweştir bû. Yani dîsa fêkî baş e îsal. Elhamdulillah aa fêkî baş e. Fêkî Hûn fêkiyê xwe holê hişk dikin an hûn tar dibê difiroşin? Em bine hezexê difiroşin. Erê ne kêm car nebê em axlebet bine hezex difiroşin ji xwe re. Hemî diçin herzek. Axleba. Bes fêkiyên dar team hene yanî bacan, xiyar tiştê welê zêde nîne ne weye? Na na em xiyara zehf naçênin. Na em xiyara naçênin. Wan çolê em petê xwe şebeşa çênin. Belê. Û li gund jî bexçeyê me hene bo çi bêjim evdar çi hindar hindar ew in mêw in hejîr in tiştê wilo ne. Yê dar teama ne petê fêkî. Aynen wilo. Hoşa te ereba petê xwe jî tejî kiriye welê te ji Petê me jî elhamdulillah. Herê wela. Dikarim. Hevalên hêja hevalê qe me ji dibînî ereba petê xwe dagirtiye. Erê Quran gelekî ser çavê me kerem kin. Em ka kêrêgê bidin me em va petê xwe birinigê ka toma çawa ne ya me hem hêcet hem ticaret e ne waya. Temaşebûn hêja me yekê bexê qet. Hem ke bila hever te jî qemerecî jî bixwin. Qemerecî jî bila bixwin bes temaşevanên hêja maşallah ji xwedê re min bije ev gindorê heta şekilekî ye. Hewqa xweş e. Pîşin û heft sala hevalgê gindorê Wanê dabî min ax demarê ew hat bîra min. Gelê xweş in. Îşallah bibe nesîbê hemî temaşevanên hêja hûn bê mala birayê min û hûn va gindorê holê xweş bixwî. Û em gelê spasiya te dikî, tu bibînî xêrê xweşî de xatirê te. Serê me hatin gelekî çavê tev de maç dikim. Dayê navê te bi xêr. Nayla. Ka Nayla tu çawan î tu baş î? Baş im Xuda emrê te dirêj ke. Hûn sax bin, hûn her hebin. Tu sax bî. Gundê Hespistê hûn çi dikî, hûn çawa jiyan dimeşê? Tu ji me re çendî behsa xwe û jiyana xwe bikî? Em çi dikin? Belê. Em pêz xweyî dikin. Em dexlê çênin. Em mesela dehlê me hene ava me qut kirin. Ez te re bêjim em dimsê çê dikin, em diçine çolê ve em dewêr xweyî dikin, em pêz xweyî dikin, em doşin hewşa dimalin. Karê gunda ye. A û em şixul dikin. Em bêjin em çin dirhê xwe jê dikin dine qezayê difiroşin. Em hecîrê xwe jê dikin bin qezayê difiroşin. Em çin hinarê xwe ji niwalê tênîn wela ava me girtin hinarê me hişk bûn. A û. Dexla me em tê û em dexla xwe dikine cihde û kaya xwe û pezê xwe ve meşgûl in û em çi dikin em aha li wer dire weke em dimsê çê dikin û em îşa çê dikin û Maşallah tu hemî îşa dikî maşallah. Aa erê Xwedê ez hemû îşa dikim. Xwedê hîç çekilmîşê îşa nabim. Anî her tiştî dikim. Yê mêra jî yê jina jî. Aa ez her tiştî dikim. Xwedê ez hema bêje çima şêbînê jî ber pêz. Ez çima zozana pêşiya pêz. Ez ez weke yanî xwe weke mêrekî hesê dikim. Ez hîç çekilmîş nabim çavim ji însanan naçe. Zaten ser gotinê dayikên wê te got ke jin jin e ma çi şêr e çi mêr e. Eynî wilo jin jin e çi şêr e çi mêr e çi eynî wilo. Erê bi Xwedê ez wilo ez mesela ez ê bêjim ez yeka dayikek im. Zarok re zarok im, mezina re mezin im, piçûka re piçûk im. Ez hîç çekilmîş nam havê xort im, ez bêya jî xort im. A wilo gerek miho fihêt neke heke ya însanekî jin bê fihêt nake. Bêje ez jî însanek im, ez jî mesela dawa heqê xwe dikim, ez jî dawa çîka xwe dikim. Ma her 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 wextî her wextî jinê bindest bê. Mu her xwe azad bibîn. Kole bê. Bila xwe jin xwe azad ke. A her wextî em nebin dest in. Em em jî em jî ber xwe bidin. Em jî em jin diçê hewşan malê pêz doşê êm çê dikê dewêr dibê firaqan dişûyê şîvê çê dikê zaroka cê dikê zaroka xwî dikê bila mêr jî tiştekî baş bike. A a em em hemû tiştî dikin û ez çê dibêjim aha ew in şixulê gunda ev e. Tu her hebî em spasiya te dikê tu binê xêr û xweşî de û xatirê te. Hûn jî min xêr û xweşiyê de û hûn her hebin û her serkevin û serketin ji we re serketin û serketin. Sağ bî spas. Berê temaşevanên hêja em vê carê jî dengê Botan gundê Hespistê girêdayê Herzex bajarê Şirnex em hatine dawiya bernama xwe. Bawer im dilê hewe hemî temaşevanên hêja be. Pêşerojê de gundê diyê cida, bajarê diyê cida, zozanê diyê cida, dîsa em pîşbeye hene, silam û rêş here û xatirê hewe.